کی ئارامەل vê navçê Kurdin an Tirkê xeddar Temaşakin vê parçê yan jî tev bikin hewar Sedê sala li dûv hev diz û kuştar û xwînmij Kurd ji ber we dikin rev ezmanê wan bûye mij Dîrokeke pir reş e wekû Çomiskî digot Jiyaneke nexweş e canê welat herdisot Bakurê Kurdistanê dagirkirin 700 sal Tavê evê zistanê girtin çiya û newal Kuştin û talan kirin şoreşger û şoreşvan Girtin û bin çav kirin rêber û serkê Kurdan Cihê hûn lê bin ewqet navçeyek nearama Wê xira bibê dehqet wêran bibê mala me Tirkno bidin xwe herin vegêrin dor Hind û Sind Bo dawet xwe vegirin ser şar û bajar û gund Kurd wê bimînin li cih serfiraz û serbilind Wê vemirê ev dojih Bişkin ev tor û ev bend